Navenda Firatê ya Lêkolînan îro komxebata Yekrêziya Kurdî, rêbazên xurtkirin û asoyê siberojê li hola Parka Azadî ya bajarê Qamişlo li dar xist. Komxebat, berdewamiya Konferansa Yekrêzî û Yekhelwesta Kurdî ya ku 26 ê Nîsanê hat lidarxistin. Hejmarek rewşenbîr, hunermendên Kurd, nûnerên ji hemû partiyên siyasî yên li Rojavayê Kurdistanê, Rêveberiya Xweser, Tevdemê û MSD'ê amade ne. Di komxebatê de Hevseroka Girînindeya Têkiliyên Derve ya Rêveberiya Xweser Îlham Ehmed bal kişand ser Konferansa Yekrêzî û Yekhelwesta Kurdî li Rojavayê Kurdistanê û got, Lidarxistina konferansê nîşaneya asta zanebûna netewî ya gelê Kurd e û divê cudahiya îdeolojî di nava civaka Kurd de nebe sedema parçebûnê. Yanî ev komcivîna gogehî wek xebata gogehî asasen bêtir ji bo xurtkirina yanî yekitiya helwesta Kurd û ser asasê konferansê 26 heyva Nîsanê ku hat darxistin. Yanî armancê ku tê de ne him ji alîkî de ku ev beşê siyasî temametî wek karekî zanistî bi hev dûr bikin. Niha karê ku berê çêdibû karê siyasî bû. Niha em wek navenda Feratê em me xwest ku em vê yanî vê gavê ku hatine kirin em bi rengekî zanistî em şîrove bikin. Komxebat li ser sê xalên bi serenavê Giringiya xurtkirina yekrêziya Kurdî, Aliyên netewî yên belgnameya Konferansa Yekrêziya Kurdî û rola Kurdan li Sûriyeyê û bijarteyên destûrî bi rê ve çû. Di vê derê de dixwazin dîsa balê bikişin ser vê yekê. Kurd çi dixwazin? Nenavendî çi ye? Nenavendî çawa dikanê mafên hemû pêkhateyan biparêze? Çawa dikanê yekbûna axa Sûrî û gelê Sûrî biparêze? Ev mihwerên ku me xistiye vê muntedeyê ji ser vê esasê de yanî rewşa Kurda ya dîrokî di Sûrî de çi bû? Rewşa Kurdan û rola Kurda di demên şoreşa Sûrî de çi rol lîstin û pêşeroja Sûrî piştî ketina Esed û rewşê niha de wê çi beye, wê çi rolê dikanibin bilîzne? Komxebata Yekrêziya Kurdî awayê xurtkirina wê û asoyên paşerojê bi belavkirina kartên spasiyê li ser beşdarên komxebatê bi dawî bû. Ehmed Şera heta niha xwe xwe pêş pêşkêş dike wekî zilamekî me. Spas ji bo hemû beşdaran.